Li sinorê qeza Amêdiyê çendîn rêveberî û fermangeh lê hene. Lê weko beşek ji rojnamevanên qeza navbirî dibêjin, piraniya wan rêveberî û fermangeha taybet qaymeqamiya qeza Amêdiyê çi zanyariyan nadade destê beşek ji rojnamevanan. Taybet yên hin kanalên destnîşankirî weko NRT. Çendîn cara me gileya wê çendî kiriye ku weko pêtivî zanyarî dest dezgehên ragihandinê hemiya nakevin ji ber ku cêwaziyeka geleka yan ku şê bê ferqeka geleka mezin vê deverê dihête kirin. Hemû dezgeh wek êk çav nahête seyrkirin hêviya me ew e hemî dam û dezgehên hikûmî bi taybetî Qayimqamiya Qeza Amêdiyê zêdetir harîkariya rojnamevanan bikin bê ciyawazî. Devera Amêdiyê bi rastî ez vê çendê nabînim ji ber ku hindek hindek rêveberî hene evloke wan zanyarê nadene bijin bijin rojnamevanî. Evloke evloke kêşeke mezin e hemberî rojnamevanan peyda bû. Hêvîxwazîn ev ev kesen ev fermangehe ev dayîre rêzê li yasayê bigin. Eger hat û rêzê li yasayê negin pew çi navê yasayê tavin. Guhdaran em. Neqîbê Sendîka Rojnamanivîsên Kurdistanê jî derbareyî nedana zanyariyan wiha dibêje. Xwe xeleleke li li qanûneke ye. Bi curê qanûnî bedesthinan zanyarî debê Encûmenî Wezîran telîmat derke bo hemû damedezgakanî xwe ew lijne debê dirust bikrên lijney taybet bi zanyarî. Bedaxewa li wextêka ême ta yasake derçû rojnamenûsan zor bas yasakeman کرد کە چی یاساکە دەرچوو یەک ڕۆژنامەنووس نەچوو یەک شەکوا بە ڕەسمی تەسجیل بکا بڵێ فلان دەزگا زانیاری ناداتە ئێمە بەوەی ئێمە وەکو سەندیکا دەخالەت بکەین و دیفاعی لێ بکەین. 147 rêveberî û fermangeh li sînorê qeza Amêdiyê hene. Lê beşek ji wan rêveberî û fermangehan wekû hin ji rojnamevanan dayêne diyarkirin, cêwazî dihête kirin û zanyarî bo hind rojnamevanan nahêne dan. Û hin ji wan rêveberî û fermangehan bo me dayêne diyarkirin bi nivîsînên fermî hatine agahdarkirin. Ji layê qaymeqamiyê qeza navbirî ku bi hîç rengekî zanyarî bo NRT nehêne dan. Tenanet yên rêja barîna befr û barana jî. Nîhat Ulemarî NRT, qeza Amêdiyê.